Ev Salihiyê ye. Kolana sereke ya di nava taxa Salihiyê de ye. Lê bi rastî mixabin. Yanî êdî em nema dizanin kî berpirsiyar e. Civak an jî şaredarî. Di serî de li gorî em dibînin her du alî berpirsiyar in. Yanî taxa sereke ya Salihiyê ye û binerin bê çi çop hatiye avêtin. Ev dîmen ji nava taxa Salihiyê ya bajarê Hesekê hatiye kişandin. Yaxî qilabe nayên, traktor nayên. Îro heft roj seyarak jî nehatiye rane ji têv tişta ye. Bi gotina niştecihên taxê ji heftiyekê ve çavên wan bi erebeya rakirina gemarê neketiye. Li ser gilî û daxwazên niştecihên taxê, Me wekî Ronahî TV serdana vê taxê kir. Erê wella em gelkî li zibala xwe miqate ne, em bê yanî eyb e, alem dirin û tên, çîk em hiltînin, em rêj dikin, dora xwe din hev. Yanî çênabe zibala devê derî. Gava em pere em didin yanî gava me nedaba jî xem nedikir. Wella em perê xwe didin. Wellahel ezîm yanî em derdikevin bêya bû çima dibê seyare xerabey. Seyara xerabeyî û seyara niza çawayî em dê avo xem nakin. Seyara xerabeyî hinek dibê carna dibê em nexweş in. Dibê carna dibê em nexweş in. Xwedê carna û carna. Her çend riya. Carna isbuhekê, carna di sê roja, carna deh roja hewl û hesib. Ca em dê qey telektor xerab bûyî, de qey neha hewl û hewl. Me ji pirs û daxwazên niştecihên taxê me berê xwe da Şaredariya Gel a Hesekê. Şaredariyê jî nerakirina gemara taxa Salhiyê bi kêmbûna derfetan ve girê da. Sebebê çi? Sebebê carna etal cem me çêdibin. Fêm kir mesela etalê çêdibin carna du rojayê sê rojayê heya mesela tê Salhan carna li înekê dikeve. Îcar em çawa dikin mesela em seyrakê ji wî ciyê mesela rajên dibin cîkî din. Fêm kir ji bo wilo mesela seyarê hendesiyek nav destê me de hebin em karin Şûna ê serî xira dibin em karin têxin şûna wan de em pê rakin bajar pê paqij bikin. Hûn kêmasiyê di ku dibînin? Kêmasiya me di aliyata de ye. Aliyatê me kêm in. Aliyatê me kêm in. Di navbera gazinên welatiyan û bersiva şaredariyê de rewşa piraniya taxan bi vî rengî dimîne. Heta radeya ku li hin deverên Hesekê sergoç çêbûne û bandoreke neyênî li jiyana tevahî ji xelkên bajarê Hesekê dike.